Dîsa Kurd dibêjin: Bipirs ji kalê zemana û xortên geryayî. E, erê. Dibe pirse bike ji kalê zemana û xortê geryayî. İnsan mezin dibe, emrî wî derê, tecarib di ser derin û tişt dibînin û ehdas çêdibin ber çavê wî û têr derbas dibe û meşakila dibîne, yanî xibret pêr çêdibe. Ne wek yekî nuh bê heyatê. Yani mesela emrî dibe 70 sal, 75 sal, 80 sal, 90 sal. Gelek tecarib di ser derbas dibe. Ev ya kalê zemanayî. Xortê geryayî yekî di mala xwe de muhasir bî, tişkî nedibînî û nedibihîzî. Ama ê geryayî ê digerê, xwe li gunda digerê, li civata digerê, li malumata digerê, li dera digerê. Ew jî digihê malumatê alemê, digihê tiştê heyatê, çi çêdibe li wext heyatê de digihê ye. Ew ê xortê geryayî dibihîze. Dibe îca tiştek ser lazim bibe, ew xortê geryayî zane malumat li cem wî hene. Û ew kalê zemana jî, ew waya jî xibret li cem wî heye, li cem wî tecarib ser wî derbas bûne, sal gelek ser wî derbas bûne, tecaribî wî çêbûne. Ew jî ji wî bipirse, ew jî tişta zane wê ji te bê.